Roj û demên we xweş temaşevan û guhdarên hêja. Ez Raman Ehmed, dîsa bi we re tevî xelekeke nû ji bernameya Kurdî bi hêsanî. Di xeleka çûyî de em li ser cînavkê rawestiyan, taybet cînavkên kesane. Me di wê xelekê de got ku cînavk mijareke dirêj e, ji ber vê yekê me ew xistiye beşan. Îro em ê derbasî beşê duyem ji mijara cînavkê bibin. Di vî beşî de em ê li ser du cînavkan rawestin. Yek ji wan cînavkên şanîdanê ya din jî cînavka vegerok. Di serî de em ê dest bi cînavkên şanîdanê bikin. Gelo cînavkên şanîdanê çi ne? Wekû pênasiyekê li vê derê ji bo cînavkên şanîdanê dibêje ev cureyê cînavkan dûrî û nêzîkiya tiştan yan kesan ji me re dide xuyan, lewma ji wan re cînavkên şanîdanê tê gotin. Ev cureyê cînavkan dûrî û nêzîkiya tiştan yan kesan ji me re dide xuyan, lewma ji wan re cînavkên şanîdanê tê gotin. Gelo çi wateya vê yekê ye? Berî em derbasî wateyê wê bibin, dixwazim ji we re bibêjim cînavkên şanîdanê bi tenê du din e. Yek li vê derê ev, ev ji bo çi ye? Ji bo tişt yan kesê nêzîk. Tişt yan kesê nêzîk. Ev tişt yan ev kesê nêzîk çi yekjimar be çi pirjimar be em dibêjin ev jê re. Ya din ew. Ew ji bo tişt yan kesê dûr. Tişt yan kesê dûr. Ev tişt yan kesê dûr çi yekjimar be çi pirjimar be em jê re dibêjin ew. Gelo çi wateya vê yekê ye? Dibêje cînavkên şanîdanê dema tiştek li nêzîkî te be ya li dûrî te be ev cînavk tê bikaranîn. Çawa? Em niha li ser mînakan rawestin ji bo ku hîn zelaltir bibe. Li vê derê ev ev Mînak ev gul e. Biner ev gul e. Çaxa ez dibêjim ev gul e, çi ji min re tê xuyakirin? Ez di pêşiya dizanim ku ev gula ku ez qala wê dikim nêzîk e ya din yek jimar e. Ev gul e. Binerin me gotê gul e. Me negotê gul in bi tenê ev yeke tenê ye. Tiştê ji me re diyar kirî cînavka ev ku ev gula ku ez Qalê dikim ew gul nêzîk e. Min êr me gotî nêzîk yekjimar. Ev gul e. Mînakeke din ji bo pirjimar. Dîsa ev ev gul in. Min êr vê carê me negot ev gul e, me got ev gul in. Tiştê ji me re diyar bû ku ev gulên em qala wan dikin nêzîk in. Nêzîk pirjimar. Çima pirjimar in? Ji ber ku vê derê me got ev gul e. Gul e. Lê li vê derê em dibêjin ev gul in. Ji we re hîn diyar bikim. Mebest çi ye? Li vê derê ev lêkera bûn ji me re diyar dike ka ev yekjimar e yan pirjimar e. Ner vir e vir in. Ev gul e ya din jî ev gul in. Di vir de ji me re diyar bû ka ev yekjimar e yan pirjimar e. Em niha li ser mînakeke din rawestin ji bo ku hîn ji me re mijar zelal bibe. Li vê derê ew cotkar e. Ew cotkar e. Çaxa ez dibêjim ew cotkar e çi ji min re diyar dibe? Diyar dibe ev kesê ku ez qala wî dikim ew dûr e, li dûr e. Ya din jî ji lêkera bûn de diyar dibe ku ev yekjimar e. Ew cotkar e. Bêguman li ser mijara lêkera bûn em ê rojekê taybet yan xelekekî taybet ji wê re çêbikin. Dê bi tenê ji vê derê ji bo yekjimar û pirjimar ji hevdu cuda bibe. Binêrin ev cotkar e. Ev cotkar e. Me got çi? Me got lêkera bûn. Çaxa em dibêjin lêkera bûn biborîn çaxa em dibêjin cînavka şanîdanê em dibêjin ev û ew. Me got ev ew. Him ji bo kesan e him ji bo tiştan e. Li vê derê çaxa me got ev gul e, gul tiştek e. Li vê derê ew cotkar e. Li vê derê ev kesek e ne tiştek e. Ew cotkar e. Me got çaxa em dibêjin ew cotkar e ji me re diyar dibe ew cotkar li dûr e. Ew cotkarê em qala wî dikin li dûr e. Ya din jî li vê derê me got yekjimar e. Niha ji bo pirjimar dîsa Ew cotkar in. Ew cotkar in. Çaxa ez dibêjim ew cotkar in, ew ji min re diyar dike ev cînavka şanîdanê ku ew kesê ez qala wî dikim ew kes li dûr e. Dûr e pirjimar e. Li vê derê di vê mînakê de pirjimar bû. Ew cotkar e. Niha di xeleka çûyî de dîsa me got me got cînavk Hema hema hemû taybetiyên navdêran derbasî wê dibin. Ji ber vê yekê jî me got ku di navdêran de tewandin heye, di cînavkê de jî heye. Li vê derê tewandin di cînavkên şanîdanê de. Gelo cînavkên şanîdanê çawa ditewin? Dibêje cînavka ev ya ji bo nêzîk kesê nêzîk yan tiştê nêzîk û yekcimar ditewe dibe çi? Dibe vî. Ev dibe vî. Cînavka ev ya ji bo kes yan tiştê nêzîk û pirjimar ditewe dibe çi? Dibe van. Ev dibe van. Çawa? Na li ser mînakekî rast in. Li vir me gotî vî destê xwe şûşt. Vî destê xwe şûşt. Ev vî ji kur hatiye, ji ev hatiye tawandiye li vê derê. Gelo çima li vê derê cînavk tawandiye? Ev mijar me di xelekên berê de em ser rastiyan. Bi rastî tawang mijareke gelekî girîng e, divê mirov tim lê haydar be. Niha li vê derê em binêrin. Eger navdêrekî têxe şûna vî, bine navdêr ditewe. Li vir em dibêjin şûna vî em dikarin bêjin azêd destê xwe şûşt. Lê em nikarin bêjin azad destê xwe şûşt. Çima? Ji ber ku li vê derê de divê were tewandin. Me got ev rewş jê re dibêjin ergatîv, em ê rojekê li ser vê rawestine. Lê mijara me îro cînavk in. Ji bo ku hûn bizanibin me got vî ji kur hatiye? Ji ev hatiye, hatiye tewandin ji bo me got yek kesê yan tiştê yekjimar û nêzîk. Ku çaxa ez dibêjim vî destê xwe şûşt, tu zanî kesek li pêş te ye, nêzîkî te ye û yekjimar e. Vî destê xwe şûşt. Lê li vir çaxa ez dibêjim van destên xwe şûştin, van destê xwe şûştin, ev van ji kur hatiye? Ji cînavka ev lê çi ya pirjimar. Ya nêzîk pirjimar hatiye tandin bûye van. Van destên xwe şûştin. Cînavka din ew me got cînavkên şanîdanê bi tenê didine ev û ew. Li vê derê ew ya ji bo kesê dûr yan tiştê dûr û yekjimar ditawe dibe çi dibe wî. Ew dibe wî. Ya din ew ya ji bo kes yan tiştê dûr lê li vê derê ji bo pirjimar dibe wan. Ew ji bo kes yan tiştê dûr yê pirjimar dibe wan. Ew wan. Çawa? Mînak. Wî mala xwe firot. Wî mala xwe firot. Çima vê derê tawandiye? Me got kesê ku pirsgirêkan di vê mijarê de dîne dikare vegere waneya tewangê. Wî mala xwe firot. Ev wî ji ku re hatiye? Ji cînavka ew lê hatiye tewandin li vê derê bûye wî. Ya din li vir wan agir bi darê xist. Wan agir bi darê xist. Çaxa ez dibêjim wan agir bi darê xist ew kesê ez qala wan dikim li dûr in. û tewandî ye. Ew tewandî ne cihê wan lê gor rêziman. Wan ji kur hatiye? Me got ji ew lê li vê derê hatiye tewandin bûye wan. Wan agir bi darê xist. Ev bû cînavkên şanîdanê. Niha em ê derbasî mijareke din bibin. Mijarek Bi rastî gelekî balkêş seyr cînavka vegerok xwe. Bi rastî ev cînav hin taybetiyên xwe hene. Di kurdî de ne wek hemû zimanên din de kurdî de taybetiyeke xwe heye ku ev cînavk nayê guhertin. Tim wek xwe dimîne, her wek xwe dimîne û nayê guhertin. Ji vê cînavkê re ji bo kesên ku bi almanî dizanin jê re dibêjin Reflexivpronomen. Reflexivpronomen erebî jê re dibêjin demîr el-înkasî yan dema el-înkasî ye. Tenê bi kurdî de yek heye. Ev çi ye gelo? Dibêje li vê derê de wek zanyariyekê ji ser cînavka vegerok dibêje di cînavka vegerok di cînavka vegerok de du hêman di hevokê de li heman kesî yan tiştî vedigerin. Di cînavka vegerok de du hêman di hevokê de li heman kesî yan tiştî vedigerin. Çawa? Li vir wekû mînak wekû mijar zelal be dibêje min destê xwe şûşt. Min destê xwe şûşt. Me gotê di cînavka vegerok de du hêman li heman kesî yan tiştî vedigerin. Çawa binere? Çawa ez dibêjim min destê xwe şûşt. Kê destê xwe şûştiye? Min. Kesê bi karê şûştinê rabûye çi ye? Kî ye? Ez im. Min. Min destê xwe min çi kiriye? Min destê xwe şûştiye. Ne yê kesekî din lê yê xwe. Min destê xwe şûştiye. Min ê di vê derê de du hêman vegeriyane yek kesî. Min kesê ku şûştinê rabûyî û kesê lê şûştin hatî kirin ew her du li yek kesî vegeriyane. Ji ber vê yekê em dibêjin xwe li vê derê cînavkeke vegerok e. Cînavka vegerok. Mînakek din ez li mala xwe vegeriyam. Ez li kur vegeriyame? Ne li mala kesek din lê li mala xwe. Ez li mala xwe vegeriyame. Ji ber vê yekê xwe cînavka vegerok e. Li vê derê wekû têbînek em li ser rawestin têbîn. Cînavka vegerok ne bi guherîna zayend û mêjerê re ne jî bi tewandinê tê guhertin. Cînavka vegerok ne bi guherîna zayend û mêjerê re ne jî bi tewandinê tê guhertin. Bi rastî ev taybetiyeke ji cînavka vegerok di zimanê kurdî de niha di zimanê din de wek almanî yan îngilîzî ev cînavka vegerok tê guhertin. Çi em bijin di rewşên rêzimanî de wek almanî em bibêjin Akkusativ de yan Dativ de yan li her li gor her cînavkeke kesane ev cînavka vegerok tê guhertin. Her wiha di îngilîzî de wekû îngilîzî em dibêjin myself, yourself yan almanî em dibêjin ich dibe mich, du dibe dich ev tiştên wiha. Lê di zimanê kurdî de dibêje ev cînav Ango cînavka vegerok her wek xwe dimîne û nayê guhertin. Çawa biner mînak li vir. Wî porê xwe şeh kir. Binerin wî porê xwe şeh kir. Li vê derê de biburin wê. Wê porê xwe şeh kir. Vê derê çi ye? Wê ev cînavkeke ji bo kesê mê hatiye bikaranîn. Wê porê xwe şeh kir. Binê xwe wek wek xwe ma. Li vir çawa em bibêjin ji bo kesê nêr. Wî porê xwe şeh kir. Wî porê xwe şeh kir. Binerin li vê derê ev cînavk ji bo kesekî nêr bi hatiye karanîn lê xwe wek xwe ma nate guhertin. Li vê derê wan me got çi? Me got ne bi zayandê û ne jî mêjer. Vê derê me mêjer guherand bû wan. Wan porê xwe şeh kir. Binêr tevî ku mêjer jî hate guherandin lê xwe wek xwe ma. Wan porê xwe şeh kir. Em bibêjin li vê derê me got ne bi zayendê û ne jî mêjerê tê guherandin ne jî bi tewandinê. Çawa? Li vê derê mînak. Ez xwe dibînim. Ez xwe dibînim. Li vê derê ev xwe tewandî ye û nehatiye guhertin. Çawa tu dibêjî ez xwe dibînim xwe tewandî ye û nayê guhertin. Çawa dizanim tewandî ye? Li vê derê şûna xwe navekî têxe navdêrekê em bibêjin wekû mînak bêrîvan. Ez tu dibêjî ez bêrîvanê dibînim. Tu nabêjî ez bêrîvan dibînim. Li vê derê xwe tewandî ye. Mebest çi ye? Ku li vê derê xwe hatiye tewandin û her wek xwe maye, nehatiye guhertin. Ya din li vir tu xwe dibînî, tu xwe dibînî, binê xwe tewandiye û nehatiye guhertin. Niha di xwerû de ka xwerû de çawa ye? Min xwe dît, min xwe dît. Binêre xwe xwerû ye li vir û dîsa nehatiye guhertin. Mînaka din Te xwe dît. Te xwe dît. Em çawa dizanin li vê derê xwe xwerû ye? Binê navdêrekî dîsa têxe li vê derê. Em bêjin wek mînak navê Azad. Em dibêjin te Azad dît. Tu nabêjî te Azêd dît lê te Azad dît. Ji ber vê yekê xwe li vê derê xwerû ye. Bi vê şêweyê em gihan dawiya xeleka xwe ya beşê duyem ji mijara me ya cînavkê û me got li vê derê em li ser cînavka cînavkên şanîdanê û cînavka vegerok ya ku nayê guhertin her wek xwe dimîne. Ez dixwazim vê bibêjim, hêvîdar im em her kes wekû vê cînavkê neyên guhertin wek xwe bibînin di çi rewşê de be, bêguman mebesta min ji aliyê pozîtîv ne ji aliyê nîgetîv. Em bibêjin bi vî awî awayî em kanin mijara xwe ya îro, xeleka xwe ya îro bi dawî bikin ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de silav û rêzê min.